اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى إن إلى ربك الرجعى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Xuşk û birayên hêja, silavê Xwedê li we, hêvîdarim ku win tunduristîkî baş de bin, win bi xêr û xweşî jî hatin dersekî nû ji dersên eqîda îmanê ya Seydayê Ehmedê Xanî û em di dersa xwe yî sêzdeha de ne. Em gihiştibûn demê ku Seydayê Ehmedê Xanî behsa sîfatên meanî dikir ê ku taybet in ji Xwedê Teala re. Demê ku Seydayê Ehmedê Xanî got, Sîfatê di seb'a ji bo Zulcelal, bizane heft in ey arifê pir kemal. Û hemî jî ew heft me şirove kirin, me dane xuyakirin, li gorî îmkanê ku me karîbû me hemî jî ji we re dane şirovekirin. Piştî ku Seydayê Ehmedê Xanî ji wan sîfatên meanî xilas bû, niha behsa hin taybetî û xusûsiyatên Xwedê Teala dike û di eynê weqt de jî tekîdê li ser hin wan sîfatên ku berî niha behs kir. Di bin sîber û seha ayeta Qur'ana pîroz demê ku behsa Xwedê Teala dike dibê leyse kemîthlîhî şey, tiştek wek wî nîne, tişt wek Xwedayê me nîne. Di vir de Seydayê Ehmedê Xanî berdewam dike dibêje, Xwedê nîne cewher û ne cism û erad, ne kul e ne ba'd e bizane bê xered. Xwedê nîne cewher ne cism û ne erad. Her tiştek di vî kewnî de mexlûqeke ji mexlûqatên Xwedê Teala. Û ev mexlûqê Xwedê Teala di vî kewnî de yan hecmek jê re heye yan jî hecm jê re nîne. Di zimanê erebî de jê re tê gotin heyîzekî dadigirê yan jî heyîzekî nadagirê. Heyîzekî dadigirê yan jî hecmek jê re heye, yanî di vî kewnê Xwedê Teala de, di vî fedaaha de valayiyekê dadigirê. Ew tiştên ku hecmê xwe heye yan jî hecmê xwe nîne. Jê re tê gotin hecm. Ev hecmê hana du qismê xwe hene. Ew qismê herî biçûk ew ê ku nema tê teczîekirin jê re tê gotin cewher. Yan jî di hin pirtûkên eqîdê de jî jê re tê gotin yan ê felsefê de jê re tê gotin cewhera ferd. Ji ber ku madem hecm e, ev hecmê hana tu çiqa biqusênê, tu çiqa hûr bikê wê ecza jê çêbibin, ew cuz'ê ku nema cuz jê çêdibe jê re tê gotin cewher. Û cism ew tiştê ku ji çend cewhera çêdibe. Fedvir de Seydayê Ehmedê Xanî ji me re dê diyarkirin, dibê Xwedê nîne cewher û cism, yanî Xwedê Teala ne ew cewherê ku nema tê teqsîmkirin ê herî dawî ye, yanî tiştekî ku tu hûr bikê, hûr bikê, hûr bikê, berê me digot zerre. Îro jî ilm îsbat kiriye ku heta zerre jî mumkin e teqsîm bibe li ser çend tişta û li gorî ulema pê diaxivin. Fe meqsed jî ew tiştê ku nema tê teqsîmkirin navê xwe cewher e. Xwedê ne cewher e. Di eynê weqt de jî Xwedê ne cism e. Cism jî ew tiştê ku ji çend cewhera çêdibe, tê avakirin. Fe ew tiştê ku nayê teqsîmkirin jê re tê gotin cewher û ew tiştê ku ji çend cewhera jî tê çêkirin jê re tê gotin cism. Erad çi ye? Erad ew tiştê ku valayiyekê danagire lê di eynê weqt de girêdayî ye bi vî cewherî ve. Wekî nimûne rengê wêne, wekî dirêjbûna wêne, firebûna wêne jê re tê gotin erad. Fedvir de Seydayê Ehmedê Xanî dibê Xwedê Teala munezzeh bikin ku Xwedê Teala ne cewher e ku tiştekî ku nema teqsîm dibe û Xwedê Teala jî ne cism e ku ji çend cewhera bê çêkirin, di eynê weqt de jî Xwedê Teala ne erad e. Erad jî yanî ne Xwedê Teala reng jê re nîne, dirêjbûn û firabûn jî jê re nîne. Berdewam dike Seyda, ne kul e, ne ba'd e, bizane bê xered. Di vir de Seyda tekîda wan manê ku niha behs kir, tekîda wê dike ku em Xwedê Teala munezzeh bikin, ey arif, ey alim, bê înad, bê xered yanî bê înad. Xwedê Teala munezzeh bike ku Xwedê Teala kulek bê yan Xwedê Teala beşek bê, ba'dek bê. Û eger li bîra we bê jî me behsa vê nuqteyê kir demê ku me behsa sîfeta wehdaniyetê ji Xwedê Teala re kir. Demê me got ku Xwedê Teala ehed e. Qul huwallahu ehed. Û me di wir de da diyarkirin mena ku Xwedê Teala ehed e yanî ne çend xweda hene, xwedatî ne şerîketeke ku çend îlah hene, bi hev re dibine alîkar ku du xweda ne, sê xweda ne, çar xweda ne, kêm zêde ku bi hev re dibine alîkar îdara vî kewnî dikin, yan jî Xwedê Teala ne murekkeb e ji eczaa, ji ba'da, ji cewhera. Ez û we û her tiştê di vî kewnî de em murekkeb in ji eczaa. Ez û we wek beşer em murekkeb in ji dest, ji serî, ji qirik, ji sîngê, ji pişt. Her tiştê ku hûn ber çavê xwe dibînin murekkeb e ji eczaa. Yan hecmek jê re heye ku tûlê dirêjbûn û firebûn û kûrbûna xwe heye, yan jî tê wî bibînê yanî tiştekî musetteh ku dirêjbûn û firebûna xwe heye. Yan jî tê bibînê ku xetek, heta xet jî ulema îsbat dikin ku xet jî murekkeb e ji ecza e ji çend nuqta. Fe Xwedê Teala munezzeh bike ey arifê pir kemal, bê xered, bê înad, Xwedê Teala munezzeh bike ku Xwedê Teala ne kul e, Xwedê Teala ne ba'd e, Xwedê Teala ne cewherek e ku ew tiştekî hûr bike ya herî dawî ya ku nema tê teqsîmkirin, ya ku nema tê hûrkirin, ew cewher e, Xwedê Teala ne cewher e, di eynê weqt de Xwedê Teala ne cism e, ew cismê ku ji çend cewhera tê çêkirin û Xwedê Teala jî ne ereb e, ew tiştê ku bi wî cism û cewherî re dirabê ku rengê wê ye, ku firebûn e, dirêjbûn e, Xwedê Teala munezzeh e ji van qan tişt e. Berdewam dike Seydayê Ehmedê Xanî, dibêjê, behsa Xwedê Teala dike, behsa taybetiyên Xwedê Teala dike. Eger bê guneh me muezeb bikit, ji wî re heye me muedeb bikit. Seydayê Ehmedê Xanî li vir îşaretekê didê. Îşaretê bal ubûdiyeta me wek însan didê. Ku em beşer, em îbadê Xwedê Teala ne. Madam em îbadê Xwedê Teala ne, bizanibe ku ebd ebd e û Xweda Xweda ye. Di vir de Seydayê Ehmedê Xanî îftiradekê dike. Îftirad ne waqi e. Di umûrê şerhê de, di umûrê beyanê de ulema dibêjin ferdul mustehîlî caiz. Ew tiştê ku ne mumkin e, ew tiştê ku mustehîl e, ji bo xatirê şirûvekirinê, ji bo xatirê beyanê, ji bo xatirê şerhê dibê caiz e, ferda wî mustehîlî caiz e. Seydayê Ehmedê Xanî îşaret dike, dibê madam te ebdê Xwedê Teala yî û ebd ebd e û Xweda Xweda ye, eger feredan Xwedê Teala ebdê xwe bidê ezabdan, bêyî ku ev ebdê ha jî gunehek kiribê musteheqê ezabê bê. Eger Xwedê Teala ebdê xwe bidê ezabdan, bêyî ku ev ebdê hana gunehek kiribê musteheqê ezab bê, dibê ew ji heqê Xwedê Teala re ye, ji ber ku Xwedê Teala teserrufê dike di mulkê xwe de. Xwedê Teala ne zulmê dike, ji ber ku zulm ew e ku mirov teserrufê bike di mulkê xeyrî xwe de. Lê ez û te em ebdê Xwedê Teala ne, ev kewnê ha jî tev mulkê Xwedê Teala ye, fe wextê ku Xwedê Teala û ev ne feredekê dike û me got ferda mustehîlê jî caiz e, Seydayê Ehmedê Xanî dibêje feredan eger hat û Xwedê Teala ebdê xwe da ezabdan, bêyî ku ebdî wî gunehek kiribê musteheqê ezabê bê, dibê ew ji mafê Xwedê Teala ye, ji heqê Xwedê Teala ye, ji ber ku Xwedê Teala di mulkê xeyrî xwe de teserruf nekiriye, di mulkê xwe de teserruf kiriye û Xwedê Teala muhaseb jî nabe li ser wê meselê. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz dibêje, La yus'elu amma yef'el ve hum yus'elûn. Xweda nayê muhasebekirin ser fi'lê xwe, ji ber ku Xweda di milkê xwe de teserruf dike, lê ebd ji ber ku ebdê Xwedê Teala ye, ew tê muhasebekirin ser teserrufatê xwe. Û min got, ev na ferad e û ev na mustehîl e li ser Xwedê Teala ku ebdê xwe muezeb bike bê guneh. Lê bizanibe jî ev mustehîl e hana ku Xwedê Teala ebdê xwe muezeb bike bêyî ku ew ebdê hana guneh kiribê, ev îstîhala hana ne ku ne mumkin e li ser Xwedê Teala. Ev na ji babê kerem û fedlê ye ji Xwedê Teala li ser me. Ji ber ku Xwedê Teala. Ew ser nefsa xwe ferd kiriye. Ne go ser Xwedê Teala wacib e go zulmê nekê yan jî ebdê xwe muhaseb nekê. Ji ber ku esasen mulkekî dî nîne îlle mulkê Xwedê Teala. Xaliqekî dî nîne ji xeyra Xwedê Teala. Fe Xwedê Teala di mulkê xwe de teserrufa ma yeşa dike. Lê Xwedê Teala ew îstîhale kiriye ji kerema wî na, ji fedla wî na li ser me îbad e. Ev mustehîl e ji fedla Xwedê Teala ku ebdê xwe teklîf nake bi wî tiştê ku yanî ebdê xwe muezeb nake bê guneh. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz ew soz dane diyarkirin demê ku ayeta Qur'ana pîroz dibêjî Wa ma rabbuke bizallamin lil'ebîd Xwedayê te ne Xwedanê zulmekê ye li ser van îbade. Yan jî ayeta Qur'ana pîrozî dî dibêjê Innallaha la yazlimu mithqale zerretin Xwedê Teala mithqalê zerrekê jî zulmê li kesî nake. Ayeta Qur'ana pîrozî dî Innallaha la yazlimu nnase şey'a Xwedê Teala bi miqdarê tiştekî jî zulmê li kesî nake. Hedîsa Qudsî Demê ku Xwedê Teala dibêje dibê îbadê min, ya îbadî, înnî herremtu zulme ala nefsî, min zulm ser nefsa xwe heram kiriye, we ceeltuhu beynekum muherremen fela tezalemû, û min ser we jî heram kiriye wê zulmê nekin. Tevlû ku nayê î'tîbarkirin jî ku zulm e ji Xwedê Teala re. Ew na zulm e bi nerîna ebd jê re. Lê Xwedê Teala zulmê nake ji ber ku Xwedê Teala teserrufê dike di mulkê xwe de. Ji ber ku me got zulm ew e ku ez werim teserrufê bikim di mulkê te de. Ha hinganê ez zulmê dikim. Lê wextê ku ez di mulkê xwe de teserrufê bikim min zulmek nekiriye. Û ez û te di vî kewnî de, ez û te û tevlo vî kewnî tiştê ku tê de, em tev mulkê Xwedê Teala ne, feş Xwedê Teala re nayê gotin ku Xwedê Teala zulmê dike. Ev jî ev ferada ku Seydayê Ehmedê Xanî kir, dibêj heqê Xwedê Teala ye eqlen, lê şer'en Xwedê Teala ew kesî nadê ezabdan, ji ber ku Xwedê Teala ew soz ser nefsa xwe daye ku kesî nadê ezabdan îlle bi wan gunehên ku dike ayeta Qur'ana pîroz didê xuyakirin, Wa ma kunna mu'ezzibîne hetta neb'ese resûla Em kesî nadine ezabdan heta ku em pêxemberê xwe ji we re rê bikin, em mesaca xwe ji we re bidine diyarkirin û eger we weke me nekir wen ketine guneha de win musteheqê ezabê bûn ez we didime ezabdan. Seydayê Ehmedê Xanî nuqteke dî jî îşaret dike, dibê rewa ye, rewa ye yanî caiz e, rewa ye bike li xelqê meşaq. Bê qehra xwe tekellufa ma la yutaq. Erê kê bi zulmê tekelluf dike, di mulkê xwe de teserruf dike. Rewa ye, yanî ji Xwedê Teala re caiz e ku Xwedê Teala teklîfa îbadê xwe bike bi tiştekî ku îmkana îbada nebe. Seydayê Ehmedê Xanî di vir de îşaretekê dike û ev îşareta wî li gorî behweriya wî ye û eger li bîra we bê jî min jev re me destpêkê de got ku Seydayê Ehmedê Xanî behwermendê medresa Eş'eriya ye û di medresa Eş'eriya de dibêjin ku Xwedê Teala teklîfa ebdê xwe bike bi tiştekî ku îmkana wî nanebê, dibê caiz e, rewa ye, caiz e eqlen û dibê hebûwe jî şer'en yanî şer waqiî jî Xwedê Teala teklîf kiriye bi tiştekî ku zehmet bê yanî mumkin nebê. Delîlê wan jî di wir de ye, dibê wextê ku Xwedê Teala Adem xuluqandiye, û Adem fêrî navê tişta kiriye, ji melaîketa re gotiye ka navê wan tişta ji me re bêjin û melaîket nizanin. Xwedê Teala teklîfa melaîketa kiriye bi navê tişta û melaîket nikarin. Enbiûnî bi esmaî haûla navê wan tişta ji min re bêjin. Fe di mezhebê Eş'eriya de didê diyarkirin inu ava ye, Xwedê Teala teklîfa melaîketa kir ku navên mexlûqata, navên tişta ji Xwedê Teala re bihêjin û melaîket ew îmkanê wana nebû. Eva ye delîl e ku Xwedê Teala rewa ye jê re, caiz e ku teklîfa ma la yutaq bike eqlen û ev ji ber ku li ser melaîketa jî tetbîq bû eva waqi e jî fi'len şer'en. Delîlekî xwe dî tênin, delîlê wan jî hedîsekî qudsî ye dibê roja qiyametê dibê Xwedê Teala ji wan kesên ku timthala çêdikin, musewwirîn, dibê Xwedê Teala ji wan re dibêjê ehyû ma xeleqtum, ew tiştê ku we xuliqand dewasax bikin, rih derbasî vî timsalê ku we çêkir. Dibê ava meyze bike, Xwedê Teala teklîfa vî ebdî dike ew ê ku heykelek çêkiriye ku rih berdiyê de û ebd nikarê. Fe Xwedê Teala ava ye roja qiyametê jî wê teklîfa vî ebdî bike bi wî tiştê ku mumkin nîne. Delîlekî sisiya tênin dibê ji duayê mumina ye Di ayeta Qur'ana pîroz de demê ku dibêjî, Rabbena, Xwedayê me, wela tuhemmilna ma la taqete lena bih, Ey Xweda, barekî li ser me neke ew barê ku mumkin nîne em pê re bin. Fe dibê madam mumina ev dea kiriye, eva delîlê îmkana ku ev delîlê ha, ev emrê ha na waqi e. Delîlekî çara jî tênin û ez van delîla ji we re tênim ji bo xatirê ku mesele li ber çavê we bê, çima Eş'erî û Seydayê Ehmedê Xanî jî ji wê mezhebê ye û ez ne ji wê mezhebê me ji ha ji we re bêjim, çima dibêjin ku Xwedê Teala heqî wî heye û waqi' jî bi we kiriye jî şer'en ku teklîfa ebdê xwe bike bi tiştekî ku îmkana wîna nebê. Delîlê wayî çara dibê Ebû Leheb. Ebû Leheb hûn tev jî dizanin amê Pêxember eleyhi selatû weselam. Dibê Xwedê Teala emrê Ebû Leheb kiriye ku îmanê bênê. Ji ber ku îman emrekî ji her kesî re hatiye, ji her însanekî re hatiye, Ebû Leheb jî ji wan kesa ye. Ji dimnê îmanê jî ku îman bênê ku ev Qur'ana hana kelamê Xwedê ye, rast e, waqi' e. Di wê Qur'anê de jî Xwedê Teala didê diyarkirin ku Ebû Leheb îmanê nayênê û mesîrî wî roja qiyametê agirê cehnemê ye. Tebbet yeda Ebî Leheb heta dawiya ayetê, sûretê, dibe meyze bike çawa Xwedê Teala emrê Ebû Leheb kiriye ku îmanê bênê û îmanê bi Quranê bênê û di eynê weqt de jî îmanê bênê ku îmanê nayênê. Ava teklîfa wî nakiriye bi wî tiştê ku îmkana wî tê de nîne. Mezhebê ku ez îmanê pê tênim, Ku Xwedê Teala teklîfa ebdê xwe bi wî tiştê xaricê taqeta wîna nake. Seydayê Ehmedê Xanî ji medresa Eş'eriya ye. Eş'erî dibêjin ku Xwedê Teala jê re caiz e eqlen ji heqî wî ye, ji mafî wî ye û waqi' bûye, tenfîz jî bûye, hatiye meselên bi vî rengî şer'en ku Xwedê Teala teklîfa îbadê xwe bike bi tiştekî ku îmkana wana pê nebe, ma la yutaq, qudreta wan ser nebe. Mezhebê ku ez îmanê pê tênim ku Xwedê Teala teklîfa ebdê xwe nake bi wî tiştê xaricê îmkanatî wîna, bi wî tiştê ku qudreta wîna nebe, Xwedê Teala teklîfa ebdê xwe pê nake. Delîlê min û mezhebê ku ez îmanê pê têm min di vê meselê de ayetên Qur'ana pîroz in. Ayeta Qur'ana pîroz yî wadih dibêjê La yukellifullahu nefsen illa ma ataha di ayeteke dî de dibêjê La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Di van her du ayeta de Xwedê Teala didê diyarkirin dibê em kesekî. Bar lê nakin ille barekî ku îmkana wî tê de hebe. Ew barê ku qudreta te ser nebe Xwedê Teala li te nake. La yukellifullahu nefsen illa ma ataha di ayeteke dî de la yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Di hedîsekî pêxember de aleyhi selatu weselam ew jî delîlekî min e yan jî delîlekî fikra ku ez ser im ne weke Seydayê Ehmedê Xanî û em nerîna her hurmeta her nerînekî jî digirin. Yanî ez dixwazim hûn fêrî vên meselê bibin. Seydayê fikra xwe got, min ya xwe got, bi her du bi delîl in, fikrê lê meyze bikin, kûjan delîl bêhtir dikevine serê we de, hurmeta nerîna bikin ji ber ku kes ji berîka xwe neaxivê. Hedîsa Pêxember aleyhi selatu weselam dibêjê, Inne hâze dîne yusr. Ev dînê hane, ev îslama hane dînekî rehet e, dînekî hesan e. Welen yuşadde dîne eheden îlla xelebeh. Kes nexwestiye ku vî dînê hane zehmet bike, giran bike li ser xelkê, îlle dîn zora wî biriye, dîn rehet e, dîn hesan e. Di mesela Ebû Leheb de ku Seydayê Eş'erî û Seydayê Ehmedê Xanî delîlekî wa ye ku dibêjin Xwedê Teala teklîfa Ebû Leheb kiriye bi îmanê û teklîfa wî kiriye ku îmanê nayênê çawa di ayeta Qur'ana pîroz hatiye, ewna ne delîlekî wa ye. Ji ber ku ewna Xwedê Teala emrê Ebû Leheb kiriye bi îmanê û Xwedê Teala esbabê îmanê hemij Ebû Leheb re dane diyarkirin, hemî jê re hesan kirine, wehedeynahu necdeyn, her du rê jê re dane beyankirin, her du rê jê dane xuyakirin, tev li wê jî Ebû Leheb îman neaniye. Di eynê weqt de Hedîsa ku dibêjin delîlekî wa ye ênu Xwedê Teala wê ji kesê musewwirîna re bêjî ew kesê ku heykel re çêkirine kara bin rih berdine vî heykelê hana yan jî Xwedê Teala ji melaîketa re gotiye ka navê xelqê ji min re bêjin evna ne teklîf e. Ev esasen ne teklîf e. Ji ber ku teklîf ew e, ew emrê ku tu bikê tê xêrê bistênê û ewa ku tu nekê tê guneh bistênê. Ema eva ku Xwedê Teala ji melaîketa re got de ka nava ji min re bêjin, yan wextê ku Xwedê Teala ji wan musewwirîna re dibêjê ka rih berdinê de, evna ne teklîf e. Ev ne îcaz e, yanî Xwedê Teala dixwaze ji wan re bidê xuyakirin ku win nikarin, win îcaza we heye, win sekinîne, win destê we girêdayî ne. Ji ber ku wextê ku Xwedê Teala gote melaîkete enbiûnî bi esmaî haûla, dixwest ku qîmetê Adem bidê xuyakirin. Ji ber ku ayeta berî wê ne, we elleme Ademel esmae kulleha, ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم تعلمون. فخودي تعالى ده خويا كرن جو وين نكارن وين معجزن وين قدرتا والسرفي مسألة هان إعجازك بجوارة فأفيرنجي جوارة هاتا خويا كرن جو مذهب أشعرية îmanê tênin yan jî cem wana caiz e, rewa ye ku Xwedê Teala teklîfa ebdê xwe bike bi wî tiştê ku qudreta wîna nîne, Seydayê Ehmedê Xanî jî ji wan kesa ye û dibêjin ev tiştê ha jî bi we. Mezhebê ku min behwerî pê anî û ew mezhebê ehlê eserê ye, mezhebê ehlul hedîs e ku dibêjin Xwedê Teala teklîfa ebdê xwe nake bi wî tiştê ku qudreta wîna li ser nîne. Delîlê wa jî ew bû di ayetên Qur'ana pîroz, La yukellifullahu nefsen illa ma ataha yan jî ayeta Qur'ana pîrozî dî, La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Seyda berdewam dike, Seydayê Ehmedê Xanî dibêje, Li me ferz e her çi ji bo wî bi kêr, ne ferz e li wî ya ji bo me bi xêr. Dibê li ser me wacib e, li me ferz e em ebîd, em beşer ku em di milkê Xwedê Teala de ne, li ser me ferz e, li ser me wacib e. Ku em wî tiştî bikin ewa ku Xwedê Teala emrê me pê dike. Ji ber ku ew muhimmeta me ye, ew karê me ye ku Xwedê Teala esasen em xuliqandine di vî kewnê ha de ku em îbadeta wî bikin, em îmtîthalê ji emrî wî re bikin. Çima? Ji ber ku ayeta Qur'ana pîroz gotiye, Wema xelaqtul cinne wel înse illa liya'budûn. Fe li ser me wek ebd, li ser me wek însan, li ser me ferze em her tiştî bikin ew tiştê ku Xwedê Teala emrê me kiriye pê û em xwe dûr bikin ji wî tiştê ku Xwedê Teala ji me xwestiye ku em xwe dûr bikin. Ji ber ku em ebîd in, em di mulkê Xwedê Teala de ne, gerek em di emrê wî Xaliq û wî Malikî de bin. Muqabilî wêne, muqabilî vî îmtîthala me wek ebda ji emrê Xwedê Teala re li ser Xwedê Teala ne ferz e vêce ewa herî xêr her tim ji me re bike. Li ser Xwedê Teala ne wacib e, li ser Xwedê Teala ne ferz e, ewa ku ji însana re baş e, ewa ku ji însana re bi kêr tê ku Xwedê Teala wê ji wan re bike. Di vir de Seydayê Ehmedê Xanî dixwaze bersiva mezhebekî bide. Ev mezheb jî jê re tê gotin mezhebê Mu'tezîlî ye. Û ev meseleke hatiye nîqaşkirin di meselên eqîdê de jê re tê gotin wucûbul selahî wel eslah. Got ser Xwedê Teala ferz e gelo ku ya bi xêr ji îbada re bike ya baş ji îbada re bike yan na. Mezhebê Mu'tezîlîye dibê li ser Xwedê Teala ferz e, li ser Xwedê Teala wacib e ewa ku ji îbada re baş e, bi xêr e ku wê bike. Ji ber ku ewa eksê wê ne qebîh e û qebîh ne layiqî edalet û hîkmeta Xwedê Teala ye. Bi vî rengî mezhebê Mu'tezîlîye li ser Xwedê Teala ferz dikin ku Xwedê Teala ya herî bi xêr ji îbada re bike. Mezahibê Ehl-i Sunne wel Cemae bi her sê mezhebê xwe eksê nerîna Mu'tezîlîyan e. û bi wî rengê ku Seydayê Ehmedê Xanî da diyarkirin ku em ebid, li ser me ferd e, li ser me wacib e, ewa ku Xwedê Teala emrê me pê kiriye em pêk bênin, lê di eynê weqt de jî li ser Xwedê Teala ne ferd e, li ser Xwedê Teala ne wacib e, ewa bo me baş, ewa bo me çak, ewa bo me bi kêr tê ku wê ji bo me bike. Ser Xwedê Teala ne wacib e. Ji ber ku Xwedê Teala muxtarê fi'lê xwe ye. Ew kesê ku mecbûr bê, dêmek yekî ew mecbûr kiriye. Wextê ku yekî ew mecbûr kiriye, dêmek ev Xaliq, ev Xweda aciz e, nema Xweda. Ew Xwedayê dî, ew ê ku ew mecbûr kiriye, ha ew bû Xweda. Di eynê weqt de bêje ew Xwedayê dî, demek yekî dî jî ew mecbûr kiriye ku illa ya baş bike. Em dikevine mesela silsilê de. Ev na li ser Xwedê Teala mustehîl e kesekî ku îcbara Xwedê Teala bi tiştekî bike. Fe Xwedê Teala muxtarê fi'lê xwe ye, tiştê ku bixwazê bike wê bike, Tiştê ku nexwazê bike nake, la yus'elu amma yef'el we hum yus'elûn. Xwedê Teala nayê muhasebekirin, nayê jê sualkirin çima te ev kir, çima te ev nekir û ez û te wek ebd em têne muhasebekirin ser hemû fi'lê xwe. Fe Seydayê Ehmedê Xanî ji me re da diyarkirin ku bersiva mezhebê Mu'tezîliya didê, ew Mu'tezîliyê ku dibêjin ser Xwedê Teala ferd e, li ser Xwedê Teala wacib dikin. Seydayê Ehmedê Xanî te'bîr dike bersiva mezhebê Ehlûssunne wel Cemae ku li ser Xwedê Teala ne ferd e ya ji bo me bi xêr bike. Ev mesela ha jî esasen sebebê ku Ebûlhesenê Eş'erî terka Mu'tezîliya kiriye. Eger li bîra we bê destpêka van dersê me yê eqîdê, ez em dikim di dersa di duwa de bû yan dersa sisiya de bû, wextê ku me behsa mezahibê Ehlûssunne wel Cema'a kirin, Min ji we re got mezhebê Eş'eriya girêdayî ye bi îmamê wê ve Ebûlhesenê Eş'erî. Ebûlhesenê Eş'erî 40 salî nav mezhebê Mu'tezîliya de maye. Ev mesela ku em behsa wê dikin ya ku Seydayê Ehmedê Xanî niha anî ziman ku li ser Xwedê Teala ne ferz e ya ji bo me bi xêr bike, he ev mesele bû sebeb û sedem ku Ebûlhesenê Eş'erî piştî 40 salî terka mezhebê Mu'tezîliya bike. Çîroka wî jî ew e çawa got pirtûkê eqîdê re derbas dibe, dibe rojekê Seydayê Ebûlhesen el-Eş'erî ê Mu'tezîlî jê re tê gotin el-Cebbaî dibe rojekê ders dida. Ebûlhesen el-Eş'erî sualekê dike. Dibe Seyda nerîna te çi ye bi sê bira? Yek mezin wefat kir mu'min bû li ser qenciyê bû, yek mezin wefat kir li ser guneha, yek zarok wefat kir. Sê bira yek bi mezinatiya xwe wefat kir û mirovekî mu'min bû, mirovekî salih bû. Birayê di duwa ew jî bi mezinatiya xwe bi emr wefat kir lê ne mu'min bû, ne behwermend bû yan behwermend bû û di guneha de bû. Birayê sisiye bi zaroktiya xwe miriye. Şêxê Ebûlhesen ê Mu'tezîlî dibe birayê ewil ê mezin ê ku mir li ser qenciya dibe ev cinetî ye. Û birayê di duwa ê ku mezin wefat kir li ser guneha dibe ev cehnemî ye. Û birayê sisiye ew ê ku zarok wefat kir dibe evna ne cinetî ye û ne cehnemî ye. Beyne menzîleteyn. Ê ewil cinetî ye. Ê di duwa cehnemî ye. Ew ê ku zarok wefat kir dibe ne cinetê de ye ne cehnemê de ye. Ebûlhesen el-Eş'erî dirabê jê re dibêje dibe eger vê ceê zarok ew ê ku ne cinetê de ye ne cehnemê de ye. Ku ji Xweda re bêje dibe ey Xweda te ez li navbeyna cinet û cehnemê hiştim. Çima te emrê min mezin nekir, te dirêj nekir, min jî qencî kiriba weke birayê xwe ez ê ketiba cinetê de. Ê Mu'tezîlî cewab didê dibe wê Xwedê jê re bêje bi ilmê xwe min zanîbû got mezin bibe tê kafir bê tê xirabiya bikê fe min ji te re baş dît got tu bi zaroktiya xwe bimirê. Dirabû di vir de Ebûlhesen el-Eş'erî dibe wê ê di duwa ew birayê ku cehnemî bû wê bersiva Xwedê Teala dê dibe ey Xweda madam te zanîbû ku ez ê guneha bikim çima te ez jî weke birayê min biçûk te di biçûktatiya min de te ez nemirandim ji bo ez guneha nekim. Ev mesela hane ew ye esas bû sebebê yekem bû ku Ebûlhesenê Eş'erî terka yanî mezhebê Mu'tezîliya kir û gihişte mezhebê Ehl-i Sunne wel Cemae. Feseydayê Ehmedê Xanî di vir de îşaret dike ku em wek ebd, em wek însan ser me ferz e, li ser me wacib e ku em îbadeta Xwedê Teala bikin, em emrê Xwedê Teala tenfîz bikin, ew newahiyê men'a me dike Xwedê Teala jê gerek em wê bikin, lê di eynê weqt de li jêr e yanî ji Xweda re ne ferz e ewa ji bo me bi xêr bike, ewa ji bo me baş bike. Fe Xwedê Teala her tiştî bi hîkmeta xwe, bi edaleta xwe dike. Wextê me derbas bû, hên tişt nedî jî hê Seyda berdewam dikir diaxivî. Eger Xwedê Teala emir bidê, qewetê bidê, di çarşemba werê de em ê menzûma Seydayê Ehmedê Xanî berdewam bikin. Seyda jî di wir de yanî dê diyarkirin îradet dike bi xêr û şerran, radî nîne bi fi'lê şerran. Di wir de înşaellah em ê berdewam bikin. Ji ber ku ev mesela hana yanî xîlafekî piçekî mezin heye di navbeyna Ehl-i Sunne wel Cema'a de û mezhebê Mu'tezîlî ye û mezhebekî sisî ya ku jê re tê gotin Cebrî. Ji ber wê yekê ku hinek tefsîl jê re lazim bû, di sê çar deqa de dibe ku mumkin nebe ku ez karibim şirove bikim. Ji ber wê yekê ez ê vê meselê hilênim heta çarşembe were înşaellah eger Xwedê Teala. Emir bidê ji hêvî Xwedê Teala jî dixwazin ku ev dersê ku em digin Xwedê Teala zanebûnê bixiyê de, Xwedê Teala xêrê bixiyê de, Xwedê Teala bereketê bixiyê de. Ji Xwedê Teala jî dixwazin ku ya Rabbî yanî nêta me jî paqij bike ku xalis bê ji wecihê wî re û xizmeta vî miletê me înşeallah heta çarşemba werê jî di amanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.